Rastî ez 57 roja ez wek komîta çalakiyê li wê dê hazir bîm. Ez dibêjim tu kes dinyayê de nema yanî yê tu ji mehamiya bigire, tu ji hunermenda bigire, tu ji mafê mirova bigire, tu ji mihendiza bigire, tu ji hêzê cewherî bigire, tu ji asayîşê bigire, kes nema ku nehate wê dirkê daxuyaniya xwe neda. Em weke dayikê Haşîtiyê jî sê cara em çûne ser cisir. Me cara ewilî em çûn ku herin rêya eleqata werin. Cara di doyê gotin em niza şehîdê we li kû dirkê ne, ti xebera me jê nîne, li kû dê şehîd ketine em nizanin. Dûvre gotin herin nama xwe bînin rêya eleqata ka şehîdê we li kur ketine, şehîdê we li Îranê ketine. Navê wa paşnavê wa ji me re bînin rêya eleqata werin. Bilanê weke bijê yanî em qebûl nekirin em wek dayikê Haşîtiyê ser wê de got bi rêya eleqata. Bi rêya eleqata jî me name xwe nivîst. Dîsa me name jî ji wa re bir, dîsa ti bersiv nedane me. Em vegeran konê me jî niha berdewam dike ev e kete 75 roja belkî derbas jî kiriye ber û sê heyva diçê hê konê me li wê dirke rojane yê tê de dirazin jî û yê têne ziyaret jî hene. Piştî wê rojekî ciwan jî hatin. Ciwan jî hatin, ewa jî hate daxuyaniya xwe da. Piştî daxuyaniya xwe dan nameka wa jî hebî. Ewa jî gote em ê herin vê nama xwe yanî em ê bigihînine yanî wa em jî bêjin ka em jî dawa cinazê xwe dikin. Ciwan in, ew jî ketin di rê de, hemî ketin pey hevdû. Nehiştin mesele wek em bêjin bila hema 10 herin, 20 herin, ciwan in hemî hevdû re çûn. Wextê çûyî jî ti kevir destê me de nebîn, ti dar destê me de nebîn, ti sîleh destê me de nebîn. Ewa gomê herin daxwaziya xwe yanî em nama xwe bigihînin wa. Ew pêşiya wa hatin kevir avêtin, wextê kevir avêtin yê me jî hêrsa wa zêde bî, wa jî rahişte kevirê wa, wa jî kevirê wa li wa vegerandin. Ciwan in. Biyeke şixlê kevira û dera ciwanê me jî çûn heta ketin yanî hidûdê wa derbas kirin, ketin di hidûd de. Rastî heta niha jî ev e ev ti jî çê ev ewa ciwana jî çêbî heta niha jî hê ti bersiv nîne û hê nabêjin cinazê we li kur in, carna dibêjin em nizane heta niha jî ev konê ha ji ber çi li vê derê ye jî. Em wek dayikê Haşîtiyê, wek malbatê şehîda em dibêjin wê konê me li wê dirkê wê berdewam bikê heta em cinazê xwe, cinazê me ketine destê DAIŞ de jî dane me, cinazê me li çiyê jî şehîd ketine, yê me daxwaza cinazê xwe kirine çûne di deriyê Erdogan re cinazê xwe anîne. Îro daxwaziya me dîsanê cinazê me ne, em bêjin em Kurd in, em birayê hevdû ne. Dîsanê cinazê va dayika dine va dilê wa şewitîne, heta miho cinazê xwe defin nekê, nefsiya însanî ne mirtah e û konê me jî li wê dirkê berdewam bê, heta em cinazê xwe nestînin wê konê me li wê dê bê û em ê berdewam bikin û hingî dibê hêrsa me xurttir dibê û ti kesî televîzyon dibêjê xelkê bi darê zorê dibin wê dirkê, em ti kesî bi darê zorê jî nabin wê dirkê, çi însanê demîr û wijdanî wî heyî diçê dibêjê ne tiştekî welê asê yanî heta va cinaza asê dikin, her kesî bi demîr û wijdanê xwe diçê daxwaziya vî cinazî dikê. Em serkeftinê ji we re dixwazin.